Tariq El Hemed Birêveberê Ofîsa Cerablosê a Komeleya El Ata a Hawarçûna Mirovî li gel min e. Tariq El Hemed bi xêr hatî. Tu nû ji Cindirêsê hatiye. Min hez kir bizanibim hîn term termên zêde di bin kavilan da mane, çend kes hatine derxistin, rewşa yên ku hatine derxistin çi ye? Te zehmet nebe bi kurtî ji min re behsa rewşa Cindirêsê bikî, piştre hinek pirsê min e din hene. مساء الخير لكم ولمشاهديكم الكرام. Dawê. Rastî gelek me gelek xelk ji dest dane. Karesateke gelekî mezin bû li welatê me çêbûye. Bi rastî ev karesat gelekî mezin û berfireh e. Gelekî Sûriya gelekî ji derdê derd û êşên derbederiyê û koçberiyê dîtin û wiha jî derd û êşên erdhejê dibînin. Bi rastî pêwîstiya wan bi hemû dermanan heye û binkeyên tenduristî heye. Bi 418 avahî hatin xwarê bûne kavil û bi rastî bi hezaran jî avahî jî bi zerar dîtine. Bi rastî li Cindêrisê gelek avahî hatin xwarê û gelek zerar dîtî hene û bi rastî jî gund û derdorê jî gelek zerar dîtine. Çend kes di bin kavilan de mabin li gor texmîna we li Cindirêsê? Em nikarin bibêjin li ser wan amaran, hejmar. Em nikarin hejmara bibêjin bi rastî. Çend kes di bin de kevalan de. Çend avahî, gelek avahî bi bi temamî bi erdê di rast bûne bi rastî. Gelek malbat di bin wan kevilan dimane. Heta niha tu amarên ê fermî ên berdest nîn bi rastî kesek nikare bê çend kes mane di bin kavilan de, çend kes çûne, mirine, çend canê xwe ji dest dane, çend birîndar in. Bi taybetî tiştek hîna ti alîkarî ji derbas nebûn bi rastî. Bi tenê tîmên berevaniya sivîl Komsipî tenê wî karê dikin û bi hemû şikanên xwe dixwazin xelkê ji bin kavilan derxînin. Heta vê demjimêrê jî ev çar sal in, ev çar roj in bibûrin tîmên berevaniya sivîl karê xwe dikin û dixwazin xelkê di bin kavila de der rizgar bikin. Bi rastî hewl didin û ew gelekî jî westiyan e van çar rojên derbasbûyî de. Bi rastî ê tîmên xwebex jî hene alîkariyê dikin, alîkariyê berevaniya sivîl dikin da ku xelkê rizgar bikin ji bin kavilan. Bi rastî Deng baş nehat lê Tariq çiqas ji Cindirêsê wêran bûye, rûxiyaye? Bi rastî rêjeyeke gelekî mezin ji Cindirêsê rûxiyaye, rifiye. Em karin behsa gelek avahiyan dikin. Bi rastî niha amarên ê fermî ên dirust nîn li ber destê me. Ji ber karesat gelekî mezin e. Bi rastî nîvê Cindirêsê bi rastî bi erdê di rast bûye. Gelek kes mirine û canê xwe ji dest dane. Em ê çi bi em ê behsa çi karesat? Karesat gelekî mezin e. Gelek zerar hene. Bi rastî amar li ber dest nînin. Belê gelekî spas Tariq El Hemed Rêveberê Ofîsa Cerablûsê a Komeleya El Ata ya Hawarçûna Mirovî ji Cerablûsê bi min re bû.